بلندبونا نرخê pez li deverê cejna Qurbanê li herêma Kobanî bê wate hiştiye û kêm kesên gohî sal ji bo cejnê Qurbanî serjê kirin û ew jî li gor rûniştvanên Kobanî got sala berê nirxê pez 50,000 leyreyên Sûrî bû lê niha gîştiye 150,000. Lewra jî û ji ber rewşa abûriya xerab piraniya xelkê Kobanê Qurbanî bi awaya sala berê serjê nekirin. Vê solê dewarî pirî bihaya û sol hanê dewar 40,000 bû 45,000 bû. Vê solê 140,000 ye. Yani kes nikone pir millet şerjê ke yani dewarî me gişkî derd keve derva ye ji derva re dore û milletî me vê derê yani pir teng îkê dihiyoka xwe bike nikone. Yani ez xwe şexsî qasobekê me dihiyok bikiro min nikone bû. Bihaya pir. Sol hanê yani her qasobekî 150 dewar 10 dewar dorê yozmiş kiriye. Vê solê yani em xwe ew bûn yani 10 dewar 15 dewar yani millet pir zehmeta nikone dihiyo bike nikone şerjê ke nikone tiştekî bike. Tevî got herêma Kobanî û herêmên hewrdora wê navdarin bi xwedîkirina pez û îsal xêr bû ji ber pirbûna baranê lê dîsa jî pez li deverê kêm in û bihan e. Li gor bazirgan û xwediyên pezan ev bihabûn ji ber got pez ji bo deverên dervayî rêveberiya xweser tên firotin. Çi li herêma Kurdistanê û çi jî li bajarên dibin kontrola hikûmeta Sûriyê da. Taş bu had dervas bû. Bu derva dewra gider keve derva. Dore Iraqê, dore Şamê kilo xeb 7,000 8,000 ye. Iraqê kilo 7,000 ye. Cema jî biha dibe milletî me feqîran nikone îsal dihî careke kesî neke. Giş millet. Millet orgama. Gî Kobanê çar dewar şerjê nebe. Hêjaya balkişandinê ye got îsal biryarek ji rêveberiya şaredariya Kobanî heye got tevahiya qurbaniyên deverê bi awayekî bincavkirî werin serjê kirin. Ev yek jî li gor qesaban dibe astengî li pêş karê wan. Mehmûd Balî dengê Amerîka, Kobanê.